Bi dirûşma Nêrîna wê ji azadiyê ye, çîroka wê ji berxwedanê ye, 25 ê Gulanê yekemîn Mehrîcana Filman a Jinan a Şehîd Nûjiyan li bajarê Qamişlo li dar ket. Mehrîcan ji hêla Kolektîfa Kezî ya Jinên Sînameger û bi piştgiriya Sîne Jin a Rojava, Tevgera Çanda Jinên Hêlala Zêrîn, Sînamegerên Jin yên li Ewropayê û bi alîkariya Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê hatibû birêxistinkirin. Mehrîcan duh di roja heftan de li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo bi dawî bû. Endama Komîteya Amadekar a Mehrîcanê Dîrok Kartos behsa girîngiya Mehrîcanê kir. Wê dawê her roj bi coş û kelecan bi tevlîbûna gel her roj fîlmekî de hêstên cûda û her bernameyekî de hêstên cûr be cûr re bi kelecan derbas bû. Fîlmên ku tê de me nîşandana wan kir hemû bi çavê jin, bi nêrînê jin pirsgirêkên heyî re, pirsgirêkên heyî nirxandin û çareserî danîn. Ê dinyayek dî heye bi çavê jinê, me jî xwest bi vê festîvalê de ev derkeve. Li gorî bernameya Mehrîcana Filman a Jinan a Şehîd Nûjiyan nêzî 40 fîlm, belgefîlm û kurtefîlmên cûrbecûr hatin pêşandan. Ji bo vê festîvalê jî bi rastî jî yanî wek bi taybet em bêjin ji bo Rojavayê Kurdistanê wek jinên Kurd care yeke li Rojava festîvalekî bi vî rengî tê darxistin. Yanî wek keset çavdêrî min li ser bîna hinekî bi taybet di warê çawa bêjim yanî eleqe li sînema re baldarî ji sînema re ev bi giştî civakê de lawaziyekî heye. Feqet tiştê ku bala min kişand Tu dikarî bi rastî jî gelek tişta bi rêka sînema re bidî yanî çawa? Mesela şêwazekî bi vî rengî li dibêjin hewaya vekirî li hedîqeyekî gelek însan hatin mesela yanî çandekî ku piştî sînemaya Amûdê şewitî çandekî sînemayê pir ku çûyîn sînema temaşekirin nemaye. Yanî pir tişt mesela di travma yanî di civaka Kurda de travma dayê jiyan kirin. Mehrîcana Fîlman a Jinan a Nûjiyan yekem car e ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin. Li gorî Komîteya Amadekar, Mehrîcan dê her sal li Rojava bi pêşandana fîlm û kurtefîlman were lidarxistin.